Apê Yûsûf Gulo û herdu neviyên wî Mihemed û Mezlûm di salvegera duyemîn a şehadeta xwe de li Goristana Şehîd Delîl Saroxan hatin bibîranîn. Bi sedan şêniyên Qamişlo, endamên saziyên sivîl û malbata Gulo beşdarî merasîma bîranînê bûn. Di merasîmê de li ser navê Encûmena Malbatên Şehîdan û malbata Gulo axaftin hatin kirin. Di axaftinan de behsa welatparêzî û fedekariya Apê Yûsif ya di ber doza azadiyê de hate kirin. Piştre baxên gulan li ser gorê Apê Yûsif Gulo û herdu neviyên wî hatin danîn. Apê Yûsif Gulo û neviyên wî Mihemed û Mezlûm nehê cotmeha sala 2021 an di encama êrîşeke dewleta Tirk de şehîd bûn. Yûsifê Gulo kesek kesekî welatparêz xwedî dîrokek dirêj bû ji ciwaniya emrê xwe de cî di nava tevgerê siyasî kurdî de cî girt û tevlê bû. Heta ku Partiya Karkerê Kurdistanê di salê heştê 81ê de derbasî Başûrê Biçûk bû, Başûrê Rojava bû. Di wê dikê de yek ji destpêkê hevalê Ûsiv bû ê ku rahişt vê berpirsyariya wana û ew hewandin û xizmet û alîkariya wana kir. Piştî gelek sal ji nîdalê a vî miletî û ji berxwedana dengê heps û zindana di vê dekê de Apê Ûsiv xwest ku xwe ji bo xebatikê hazir bike. Yanî wek rojekî reş wek malbat em lê dinerin. Ema em di wê roja reş jî di roja azadiyê dibînin ki îro ro em bûne miletekî yanî em wek malbatekî ki dijminek me dibîne quwetek yanî. Me dibîne yanî hemberî li gorî xwe. Tu binêre gel dewleta Tirkiyê nerê ji dewletê mezinê dinyayê de belkî ji dewleta pênca dinyayê de ji dewleta siya Şerq el-Ewsat de ye. Yanî malbatek bûyî kelehek jê re ye û kelemek jê re. Em bi vê yanî rast e şehadet zehmet e ema di şehadetê jî rengê şehadetê gava gitê bi rengekî azadî ew bi rengekî xwedî keramet ew xwedî îman gava ki mirov tê şehîd dikeve ew cihê mezinaya rast ji xwe ev e yanî. Hîna kolan şiyar bû.